9-10 yaşındaki bir çocuktan Partiya Demokratîka Gelan HDP li Amedê namzetên xwe yên Amedê li avaya saziya çanda cigerxwîn dan naskirin. Di merasîma naskirinê de parlamenter û hevserokên HDP û DBP li ser sedema dubarekirina hilbijartina parlamentoya Tirkiye sekinîn. Em zanin ne zahmete lê ez bawer dikim ku piştî heftê Haziranê o ew konsepta ku şer ew konsepta qatiyan li ser zaroka û li ser sivîlê me hatin meşandin o hikûmet AKP o zihniyeta tekçî polîtîkê wan hatin deşifrekirin gelê me jî hemûlatiyê me jî Amed jî baş zane wê demê êb vicdan êb adalet ê li gora demokrasiyê bi rastî jî di nav de esker û polîs û memûrê wan jî hebû deng dame di vê demê jî dem hêvîdarin ku ew ê tabela partiyê dinê jî ew ê bê xistin getirmiş durumda. 1 Kasım'da gerekli önlemi almazsak Li gor namzetan sedema hilbijartina pêşwext di hilbijartina heftê Hezîranê de wendakirina AKP'ye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan darbe li siyasetê kir. Suçdarê hilbijartina pêşwext û şer û pevçûnên Bakurê Kurdistanê jî ew bixuye. Divê AKP li Bakur bibe partiyekî tabeleyê. Gelê me îrada xwe bîna xwe kiriye û encamek mezin bi destxist desthilatdara evî tiştê hanê qebûl nekirin gotin ev îrada ku derketiye ortê nayê qebûlkirin ji ber ku ne tenê desthilatdariya AKP û desthilatdariya Tayyip Erdoğan ew hişmendiya 100 sale ku li vî welatî hat meşandin an tevdewletiyê ji binî de hat rûxandin ji binî de hat dorpêşkirin û ji binî de ji ortê rabû. Li bajarê Amedê 11 heb parlamenter derdikeve. Di hilbijartina heftê Hezîranê 2015 de HDP ji Amedê 10 parlamenter derxistibû. Namzetên Amedê vê carê dibêjin wê HDP 11 heb derxîne. Lewra welatiyên Amedê ji namzetên xwe razî ne. Piştî axaftina namzetên Amedê yek bi yek derketin ser dîkê. Sevda Kaplan, NRT, Amed.